Em ê niha wê pênaseyê nîşan bidin. Madeya 66 ya destûrî çi dibêje? Dibêje her kesê ku hemwelatiyê Tirkiyê be Türk e. Nabêje Tirkiyeyî ye. Yanî Kurd ji wê bi wê jî razî ne. Eger bêjin her kesê hemwelatiyê Tirkiyê be Tirkiyeyî ye, endamekî Tirkiyê ye yan jî hemwelatiyê Tirkiyê ye. Lê na weke nijad Türk e, ji xwe nerazîbûn jî li hemberî vê yekê heye. Derveyî Kurda miletên din ê tu nerazîbûnê li hemberê vê yekê nîşan nadin. Ji xwe piraniya wan êdî xwe Türk dibînin, di nava wê sîstemê de heliyane, tenê Kurd mane ku dibêjin em ne Türk in, yanî em hemwelatiyê Tirkiyê ne, ji neçarî em hemwelatiyên Tirkiyê ne, lê çima hûn me Türk dihesibînin? Bira ev pênase were guhertin. Bahçelî îro jî dibêje nabe gotûbêj li ser vê yekê were kirin, ji xwe dibê Kurd nehatine înkarkirin, di nava vê pênaseyê de Kurd jî hene, ango her kes Türk e li gorî mantiqê wan. Zarokê ku dayik yan jî bavê wî Türk be, ji dayik yan bavekî Türk hatibe dinyayê jî Türk e, her Türk e di wê pênaseya hemwelatîbûnê de. Berdewam dike bêguman xalên wê yî jêr hene. Hemwelatîbûn li gorî yasayan tê bidestxistin yan jî ji destdan. Li gorî yasayê tu dikarî wê hemwelatiyê wergirî, hemwelatîbûna Tirkiyê û her wiha bi riya yasayê tu dikarî wê hemwelatîbûnê ji dest jî bidî, lê di derbeya 12 Îlonê de salê 80yî dewleta Tirkiyê bi xwe gelek Kurd ji hemwelatîbûnê avêtin, wan bi xwe avêtin û mafê vegerê jî ango riya darazê li ber wan nevekiriye ku careke din wê hemwelatîbûnê bi dest bixin. Gelek kesan dawe vekirin, doz vekirin lê nikarîbûn bi dest bixin. Li vir dibêje tu kes heya ku li dijî welatê xwe çalakiyan neke, hemwelatîbûnê ji dest nade. Gelek caran ev madde jî hatiye binpêkirin. Gelek kesên ku tenê siyaset kirine, tu dijayetiyeke çekdarî bi kiryar li hemberî dewleta Tirkiyê nekirine jî ji hemwelatîbûnê hatine avêtin. Gelek siyasetmedarên Kurd nîşana vê yekê ne ku niha li derveyî Tirkiyê neçar mane bijîn, ji hemwelatîbûnê jî hatine derxistin. Eger kesek ji hemwelatîbûnê bê derxistin jî riyên darazê dibêjin her vekirî dimînin. Ango tu dikarî gilî bikî, bibêjî ez careke din dixwazim bibime hemwelatiyên Tirkiyê, wê demê dibe ku tu karibî vegerî, lê ev jî gelek cara hatiye ceribandin, gelek kesan bi riya dadgehê xwestine hemwelatîbûna ku berê ji dest dane careke din vegerînin, ew jî nebûye, rê li ber wan hatiye girtin. Maddeya 66 ya destûrî ya di destûra Tirkiyê de hatiye nivîsandin bi vî awahiye û weke me got Kurd her demê di egerên guhertina destûrê de ev yek ji wan maddeya ye ku Kurd dixwazin were guhertin. Maddeya 42 heye û sê çar maddeyên destpêka destûrê jî hene ku têbîniyên Kurdan li ser hene û li dij derdikevin. Lê heta niha tu guhertin di wan maddeya de nehatiye kirin.